Xwendekarên hêja û delal dema we xweş be. Îro em bi hev re waneya zimanê kurdî pirtûka refa deha rûpela 64 em bi hev re şîrove bikin. Waneya me îro cûre û taybetiyên pêvekan e. Gelo em nas bikin ma pêvek çi ne û çi beşê wê ne hene? Bi mînakan jî ji xwe em ê hinekî dewlemend bikin. Pêvek çi ne? Pêvek peyvên nû çêdikin. Ji xwe du beşên pêveka hene. Pêvekincê peyvên nû çêdikin, peyvên pêkhatî pêk tînin. Hin ji wan jî ji bo erkin rê zimanî dikevin nava hevokê de xwedî erk in. Pêvekên me du cureyên wan a me got hene. Pêvekên peyvsaz û pêvekên kêşanê yan jî em ji wan dibêjin qertafên sazker. Piranî ya me em dibêjin qertafên sazker û qertafên kêşanê. Qertafên sazker me got peyvên nû çêdikin û peyveke pêkhatî pêk tînin dema ku dikevin bi peyvê tên nivîsandin. Eman pêvekên kêşanê ji bo rewşek rêzimanî tê tu wateyên nû li peyvê bar nakin. Mijara me îro li ser pêvekên ê peyvsaz yan jî pêvekên sazker in. Pêvekên sazker jî ji xwe di nava xwe de du beşên wên hene. Du beşên wên hene di vir de pêvekên navdêrsaz û pêvekên lêkersaz. Yanî pêvekên me hene bi nava ve tê nivîsandin û navna pêk tînin û hin pêvekên me jî hene ku bi lêkera ve têne nivîsandin û lêkerên pêkhatî ji me re ava dikin. Pêvekên ê navdêrsaz. Beşa yekemîn pêvekên navdêrsaz. Navdêr saz. Pêvekên navdêrsaz jî em karin li ser du beşan dabeş bikin. Yên bi pêşgir û yên bi paşgir. Em dikarin wek tabloyekê jî ji xwe re çêkin ji bona em bi mînakar baş zelal bikin. Pêşgir paşgir. Ji xwe zimanê kurdî ji hêla pêveka ve gelekî dewlemend e. Yanî pêvekên me yên sazker Hejmarin baş tên bi kar anîn dema ku bi peyvê ve tên nivîsandin, wateyeke nû me got li peyvê bar dikin û hin ji wan navdêran saz dikin û hin ji wan jî lêkeran saz dikin û hin caran jî hevalnav jî dikevin nava navdêrekê de û hevalnavekî yan jî navdêrekê ji me re saz dikin. Ji van pêvekan ên bi pêşgir û ên bi paşgir. Em bên heger em li pêvekên xwe yan jî Em pêvekên xwe ê go navdêran saz dikin ên go bê pêşgir. Em hin pêşgiran rêz bikin em bêjin pêşgira ve. Dema go bê ber navdêrekê navdêrekê nû ji me re saz dike. Jîn me go pêşgira ve dema go bi navekî re Bê nivîsandin, navdêrekî nû ji me re çêdike, dibe vejîn. Ji xwe gelek mînak jî li ser vê hene. Em bên pêşgirek di, em bêjin pêşgira hem. Pêşgira hem dema ku tê nivîsandin, ji xwe mijara me dema ku em bêjin ê navdêrsaz, Ew pêşgirên ku navan ji me re saz dikin. Ew pêşgirên ku navan ji me re saz dikin. Em bên pêşgira hem. Dema ku em bi navekî re bê nivîsandin, navdêrekî jî ji me re saz dike. Em bêjin welat. Peyva welat navdêrek e. Pêşgira hem girtiye ser milê xwe. Dibe hem welat. Xwendekarên hêja ji bilî pêşgiran carnan hinda çek jî hene ku rola pêşgira digirin ser milê xwe û peyveke nû ji me re saz dikin. Ji wan daçekan ji xwe em dikarin du daçeka bînin ziman, bê û bi. Bê û bi ew di rastiya xwe de daçek in. Lê hin caran dema ku bi navekî tê nivîsandin, Navekî nû ji me re çêdikin yan jî hevalnavekê carna ji me re çêdikin. Carna jî pirê caran bi hevalnava tê nivîsandin, hevalnavan çêdikin, carna bi navare navekî nû yan jî hevalnavekî nû ji me re saz. Dikin. Em bên dema gog bi nava ji xwe tê nivîsandin rista pêşgira digire ser milê xwe. Em bêjin bê yan jî bê heger em bi navdêrekî re deng dibe bêdeng. Bêdeng û gelek mînakê me hene em bêjin bêkes yan jî bêaqil yan jî bêbav yan jî bêxwedî yanî gelek gelek mînak vî awayî hene. Em bên ser bê ew jî di rastiya xwe de daçeke lê hin caran dema ku bi navekî tê nivîsandin rola pêşgirê digire ser milê xwe. Em bêjin bi kes dibe bi kes yan jî em dikarin deynin bi bi navekî re dibe bi bav. Me got gelek pêşgirê me hene, ji wan hin ji wan daçek rola pêşgira digirin ser milê xwe û hin ji wan jî ji xwe ew bi xwe ji me re wana saz dikin. Daçekek neyîniyê jî heye ew jî hin caran rola pêşgira digire ser milê xwe. Ne. Ne jî di bingeha xwe de daçeka neyîniyê ye. Daçeka me a neyîniyê ye. Lê hin caran dema ku bi navekî re tê nivîsandin, Rola yan jî peyvekê ji me re nû saz dike, ew peyvaya me peyvek pêkhatî ji me re ava dike. Em ne bi peyva xweş dibe nexweş. Me got daçeka neyîniyê ye lê dema ku bi navekî re Tê nivîsandin, navekî nû ji me re saz dike û rola pêşgirê digire ser milê xwe. Li vir ji xwe hin daçek hin, hin pêşgirê me jî hene çawanê nîşana tiştekî derewîn ji me re nîşan dikin. Wekî pêşgira zir û kele. Ev her du jî, ev her du pêşgirên me dema ku bi navekî tên nivîsandin, ji me re peyveke nû saz dikin û peyveke pêkhatî ji me re pêk tînin. Em bêjin zir bi navekî re bav dibe, navekî nû ji me re çê dike. Kele, dema ku em bi navekî re yan jî bi hevalnavekî re em binivîsînin, dîsa eynî navekî nû ji me re saz dike. Em ê vê carê bi hevalnavekê re kele, em bêjin şêr bi hevalnavekê re ji me re navdêrekê nû saz dike, ew navdêra me pêkhatî bi pêşgir. Keleşêr. Keleşêr. Wek ku em dibînin jî xwendekarên hêja me got gelek pêşgirê me hene lê em dikarin bi van mînaka û hîn jî zêdetir hene lê em bi van mînaka hinekî me zelal kin hin mînakên me navan çêdikin û piraniya wana jî hin ji wan Heval nav in û navan çêdikin û hin ji wan navdêr in û navan çêdikin. Ev peyvên me nî ku hatine sazkirin, piraniya wan peyvên me bûn peyvên pêkhatî û ji xwe me got hin daçekê me jî hene, ew jî bi rola pêşgiran dilîzin. Em bên paşgir. Di zimanê kurdî de jî ji xwe gelek paşgir jî bi vî awayî hene. Paşgirê me jî gelek hene. Wekî mînak em dikarin bêjin. Î. Paşgira î li vir bi gelek peywiran dilîze. Yanî gelek peywirên wên hene dema ku bi navekî re tê nivîsandin, navekî nû ji me re saz dike. Em ê ji ber pêşgir pêşiya hevokê peyvê û paşgir jî li paşiya wê na em ê destpêkê nav deynin, piştre em ê Paşgirê deynin. Ser bi paşgira î re peyveke nû ji me re saz dike, ew peyva me jî rola wê yan jî peyveke pêkhatî ji me re ava dike. Ev yek ji wan peywira ye. A didwan çawa ye ji me re cihê yan jî mensûbiyetê, mensûbiyetê ji me re nîşan dike. Bi çi awayî cih em bêjin welat, bajar û gund yanî çawa niştecihên wan ji me re diyar dike. Yanî jî navê cih, navên cih û welat û bajaran ê niştecihên ji wan ji me re nîşan dike. Mînak em dikarin bêjin wekî Efrîn. Heger paşgira î bigire ser milê xwe dibe Efrînî yan jî niştecihê wî kesî ji me re diyar dike. Efrînî. Ji xwe peywirek wê êdî jî heye zimana ji me re pêk tîne. Zimana ji me re pêk tîne. Heger em bêjin Kurd. Paşgira î dema go digirî ser milê xwe ji me re çawa navê zimana pêk tîne. Kurdî. Yan jî Ereb Erebî yan jî Faris Farisî. Gelek mînakê me ê vî awayî ji xwe hene. Em derbasî paşgirek di bibin, ji xwe du paşgirê me jî hene, ek û ok. Ev her du paşgirê me wateya biçûkbûnê ji me re nîşan dikin. Yanî navdêrekî bi paşgira ik yan jî ok re peyveke pêkhatî ji me re saz dike, ew peyva me jî wek bêjin bi wateya bi çûkbûnê ji me re nîşan dikin. Mînak em bêjin keç heger paşgira ik bigire ser milê xwe dibe keçik. Çûkbûnekê ji me re nîşan dike. Yan jî hin caran em dibêjin berxik. Yan jî hin caran ji mer dibêje dibêjin em dibêjin berxik. Berx paşgira êk dibe berxik. Berx paşgira êk dema digire ser milê xwe Peyveke nû pêkhatî ji me re saz dike berxik. Em bên ok, em bên ser a ok ew jî eynî biçûkbûnekê ji me re nîşan dide. Dema em bêjin zilam. Mînak bi paşgira ok dibe zilamok. Zilamok. Ji xwe gelek paşgirê me yên dijî hene, em ê hinekî li ser wa jî rawestin. Hin paşgirê me hene çawa Cihê yan jî kar û pêşeya wî kesî ji me re nîşan dike. Van û kar û bend li vir hene van ev jî paşgir in. Peyvê pêkhatî ji me re saz dike. Van, kar, bend. Ev hersî paşgirana çawa dikin? Dema ku bi navekî re tên nivîsandin Navekî nû ew cih yan jî pêşeya ango pêşeya wê cihî ji me re nîşan dikin. Heger em bêjin helbest. Helbest. Dema ku em peyva helbest ji xwe navdêr e. Heger em bînin ber paşgira van Wê ji me re cih û pêşeya wî kesî ji me re diyar bike dibe helbestvan. Û her wiha gelek mînakê di hene em bêjin peyva ga dema em bînin ber paşgira van dibe gavan. Û her wiha em dikarin bêrî dema em bînin ber pêşgira van dibe bêrî van. Li vir em bên a kar. Dema ku em navdêrekê bi paşgira kar ve binivîsînin, dîsa eynî peyvek pêkhatî ji me re saz dike, cih yan jî pêşe, kar û pêşeya wê tiştî ji me re nîşan dide. Heger em bêjin xebat. Xebat bi paşgira kar. Dibe xebatkar. Dibe xebatkar peyveke nû ji me re saz kir û em bêjin wateyeke nû dayê dê xebatkar. Û gelek mînakên din hene. Em bên paşgira bend. Heger em bên paşgira bend dema ku bi navekî re bê nivîsandin dîsa pêşeya wî kesî ji me re diyar dike. Heger em bêjin sol bi paşgira bend dibe sol bend. Sol bend. Her wiha nal dîsa bi paşgira bend dibe nal bend. Ji xwe di paşgirê me yê dijî hene li vir çawa dikin ew her du ji navekî wek bê xwediyê xwediyê wî cihî ji me re diyar dikin. Ev her du jî mend û dar. Mend û dar. Mend, paşgira mend û paşgira dar. Ji xwe xwendekarên hêja divê hûn bizanibin Go, pêşgir û paşgirê me dema go bi tena serê xwe tên bê wate ne. Lê hin ji wan jî bi wate ne lê rola pêşgir û paşgira digirin ser milê xwe û peyveke pêkhatî ji me re ava dikin. Heger em bêjin mend, em bêjin navdêrekê deynin ber paşgira mend. Em bêjin huner. Huner bi paşgira mend ji me re peyveke pêkhatiye nû saz dike, ew kesê ku wî karî dike wî ji me re nîşan dide. Huner mend. Heger em bêjin dar mînak em peyva mal Em bi paşgira dar em bi paşgira dar re saz bikin ew jî peyveke nû ji me re nîşan dide peyva me pêk hatiye. Mal dar. Mal dar. Li vir xwendekarên hêja û delal ji xwe Pêşgir û paşgirê me ji wilo zêdetir hene lê em digên wek bêjin me hin nimûne anîn û bi hin peyvan re me saz kirin dema me belkî kurt ji bo wêna ev pêşgir û paşgir û rola pêşgir û paşgira di bi di di pêkanîna peyvê navdêr çawa yê û wê çi Çi bi dest dixin? Piraniya wana jî ji xwe me dîtin, piraniya wa bê wate ne lê hin ji wan jî bi wate ne, hin ji wan jî xwedî erk in. Xwendekarên hêja em vegerin waneya xwe, em waneya xwe bi hev re berdewam bikin, waneya me a pêvekan. Waneya me a pêvekan em bi hev re berdewam bikin. Ji xwe wek me dabû xuyanîkirin jî xwendekarên hêja me got pêvekên me du cûre ne, pêvekên navdêrsaz û pêvekên lêkersaz. Her wiha me digot pêvekên navdêrsaz bi nava ve têne nivîsandin û pêvekên lêkersaz ji xwe ji peyva lêker tê xuyanîkirin ku têkiliya wan a rasterast bi lêkera re ye. Di mînakê me di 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 hundirê Pirtûkên menî ziman yan jî bi taybet di beşê zimanê kurdî de pêşgir û paşgir tên bikaranîn ji bo avakirina peyvên nû çi navdêr bin çi jî lêker bin. Rola pêşgir û paşgira di avakirina peyvên nû de gelekî girîng e, ew jî ji me re peyveke pêkhatî pêk tînin yan jî ava dikin. Em bi hev re hin pêşgiran bi mînakan re zelal bikin. Ji xwe pêşgirên me ên lêkersaz pir kêm in, ê ku tên bikaranîn em dikarin bêjin wa li ser pênc cûreyan dabeş bikin. Mînakên me çawa ne? Wek bêjin pêşgira me ne yekemîn hil. Em dikarin bêjin hil dema ku em Pêşgira hil bi lêkerekê ve bê nivîsandin, ji xwe lêkereke nû ji me re saz dike. Heger em bêjin hil bi dan re, bi lêkera dan re dibe hil dan. Hil dan. Yan jî heger em bêjin hil bi bi yan jî em bêjin hil meselen hil bi girtin re, bi girtin dibe. Bi girtin dibe hilgirtin. Hil girtin. Ji bo pêşgira hil. Em herin pêşgira xwenîdin a ve. Ji xwe wekî ku we dît jî xwendekarên hêja ve carna bi navare tê nivîsandin û navekî nû ji me re saz dike. Lê pirê caran bikaranîna wêna di nav lêkera zêdetir e, bi lêkera re zêdetir e. Heger em bêjin pêşgira ve bi gotin bi gotin bi lêkera gotin re dibe çi? Dibe çi? Dibe vegotin. Vegotin. Em derbasî pêşgira xwe yî sêyemîn bibin. Em ê bêjin çi? Da. Em bêjin da. Dema go pêşgira da bi lêkerekê re bê nivîsandin, lêkereke pêkhatî ji me re saz dike. Heger em pêşgira da bi lêkera, em bêjin bi lêkera kirin, em bêjin yan jî xistin. Pêşgira da bi lêkera xistin re dibe çi? Hûn jî alîkariyê bi me re bikin, rajin lênûsa xwe, bera lênûsa we bi we re bê û beriya ku ez bersivê deynim, gerek hûn bersiv li ser lênûsa xwe we nivîsandibe. Me got da bi lêkera xistin re dibe çi? Dibe daxistin. Dibe daxistin. Em bên pêşgira me yî di. Ra, ra, heger em ra bi lêkerekê re yan jî em bêjin bi kirin. Pêşgira ra bi lêkera kirin re dibe çi xwendekarên hêja? Dibe ra kirin. Dibe ra kirin. Em herin pêşgira xwe nêdin wer. Ji xwe pêşgira wer ew jî dema gotê ber lêkerekê, lêkereke nû ji me re saz dike. Wer, heger bi gerîn. Heger em bi lêkera gerîn Paşgira wer saz bikin, ji xwe peyveke pêkhatî ji me re saz dike, dibe wergerîn. Û her wiha em dikarin bêjin wergerîn yan jî wergerandin yan jî em dikarin bêjin werketin gelek mînakê me bi vî awayî hene. Xwendekarên hêja û delal ji xwe me got pêşgirê me ê gelekî tên bi kar anîn, ev in me mînak jî ser wa dan. Lê du pêşgirê me jî hene zêde di zimanê kurdî de nayên bi kar anîn. Ew jî pêşgira rû û çê. Pêşgira rû û çê kêm caran bi lêkera re tê nivîsandin û lêkereke pêkhatî ji me re saz dikin lê di peyvên kurdî de pir kêm in. Di vir de em rû bi kirin re bi pey bi lêkera kirin re dibe çi? Dibe çi? Elbendî el hêviya bersiva wan me hûn cî ser lênûsa xwe deynin dibe rû kirin. Dibe rû kirin. Yan jî çê heger dîsa em bi kirin re çê heger dîsa bi kirin re em çêkin dibe çi? Çê bi lêkera kirin. Dibe çi? Gerek ana bersiv li cem we li ser lênûsê nivîsandî be. Dibe çêkirin. Dibe çêkirin. Vî awayî ev her du têbinî tenê hebûn, me got pêşgira rû û çê gelekî nayê bi kar anîn. Em derbasî beşê ê paşgir, paşgir. Wekî got pêşgirê me Dema ku bi lêkera ve tê nivîsandin, lêkereke pêkhatî ji me re saz dikin. Her wiha pêşgirê me jî ji xwe di zimanê kurdî de kêm in. Pirraniya pêşgirê me bi în û andin diqedin. Bi în û andin diqedin. Dema ku em lêkera xwe bi în û andin diqedin, ji xwe în ji bo lêkerê ne gerguhêz. û andin jî ji bo lêkerê gerguhêz. Li vir xwendekarên hêja û delal heger em bêjin peyva bez. Baş, heger peyva bez em bikişînin bikin peyveke pêkhatî. Carekê bi în re û carekê bi andin re. Dibe çi? Dibe bezîn. Bezîn ji bo lêkerê ne gerguhêz û bezandin ji bo lêkerê gerguhêz. Bezîn û bezandin. Bezîn dibe û bezandin. Yan jî em bên fir. Em ê carekê bi în û carekê bi andin. Fir bi în dibe çi? Dibe çi? Dibe firîn. Firîn bi andin re dibe çi? Bi andin re dibe firandin. Firandin û her wekî din gelek mînakê me hene, meş dibe meşîn û dibe meşandin. Yan jî em bêjin rev dibe revîn û dibe Revandin. Li vir em balê bikişînin ser paşgira an jî heye. Paşgira an lê gelek caran wekî pêşgirê rû û çê gelekî di ziman de nayê bikaranîn. Lê ê gelekî tên bikaranîn bi în û andinê diqedin. Ger an a paşgira an rasterast li ser çi tê bikaranîn? Li ser rayeka dema niha. Li ser rayeka dema niha gelekî tê bikar anîn. Heger em rayeka dema niha a pêçandinê meselen em bêjin pêç. Em paşgira an lê zêde bikin dibe çi? Dibe pêçan. Kol, kol jî heye. Heger kol, ev jî rayeka dema niha, dema ku em bi paşgira an lê zêde bikin dibe kolan. Kolan. Lê paşgira an zêde nayê bikaranîn, peyvên wê na kêm in. În û andin piraniya lêkerê me bi în û andin diqedin. Xwendekarên hêja û delal ji xwe di vir de wek têbiniyekê dijî heye, hin jî hene ijîn û ijandin û isîn û isandin. Ev her du paşgirana jî di zimanê kurdî de hene lê gelekî zêde nayên bikaranîn. Ez bi hêviya sûdgirtinê me ji xwe li vê dekê xwendekarên hêja û delal waneya me bi dawî dibe, waneya pêvekan bi dawî dibe, waneya borî a a bê em ê çawa bikin li ser pêvekên kêşanî me ana pêvekên sazker yan ê peyvsaz baş zelal kir, waneya me yê bê jî li ser pêvekên kêşanê ne hûn bimînin dem û xweşiyê de.